Berî vê berî vê Tewratê ev awesta hebû. Çandiya Midyadê di ser dîna re ye ne ne ku bi wana ve girêdayî ye yanî. Piştî ku me ev der vekir bi rastî qîmetê alavê xelkê ê kevin jî li ber li ber dilê wa zehf şêrîn bû. Lê belê nizanibê çi çê ne vir rihkî dixine vir de lê belê nizanibê rihê çi ye yanî. Divê qîmetê kêliyê xwe zanibê û û li gora wilo jî emrê xwe derbas kê wekî nexwe em jî heme em ê bine weke vana. Navê min Evdilmecîd Axgul e. Ez ji gundê Mizîzexê me. Mala me em pismamê mala Haco, mala Elîkê Betê wanan em ji mala Ferho ne. Kê Elîkê Betê jî neviyê Ferho ye. Pîreka wî jî neviya neviya Ferho ye. Û em ji li gundê Mizîzexê bûn lê belê mezrake me hebûn digotine digot Şêxanê. Şêxanê gundkî ji Asûriya wana ve mabû xerabeke em çar pênc sala li wê dê mezin bûn. Got cana hin dibêjin dibê ma ev muzexane ji ku aqlê te hate û hatiye aqlê te. Hingî ez difikirim li wî gundê xerabe carê wilo deverê kevin hebûn. Mesela diya min digote min digom her ne vê vî xaniyê kevin em piçikî bikolin em miherkna û pîlikna bibînin wextê got Wextê ku etar hatin em bidine wana ji xwe re bidine sabûn û û min tê dê ji xwe re dê bi şekir û balon wana. Vêca bêje dibê zaroktiya yekî dewamlî bi yekî re dimeşê. Yek çiqa mezin jî bibê ji wilo jî bi rastî ew tiştê ew î yanî ev muzexane piçikî jî ji wê dirê hatiye ez ê bêjim yanî. Cihê Midyadê di însanê tarîxî de belkî wir qasê em bi rastî em nikarin wir qasê em ê bêjin bê dinya ew kiriye lê belê yanî dinya pêş de biriye yanî dinya etkîlemiş kiriye gelo dinya ew nekiriye lê belê cihê wê di dîrokê de got dîroka xwe himandiye. Zanê însan îro îro nexwe got kultura xwe bihimênê gelek Gelek dinya hatiye guhertin lo. Te dît goç hene, ew hene, kesî go go xwe himan dibê, ne ne mîmarîtiya xwe, ne îsanetiya xwe, ne ewa xwe go himan dibê, bi rastî kêm in. Me jî berî niha bi 300 salî ne Afrîqa Bakur Ereb bû. Ne Misir Ereb bû ne Yemen Ereb bû. Di 200 salî piştî vî 200 salî de hemû vêga bûne Ereb. Ji ber ku çandiya xwe ku neşopandine. Yanî ji bîr kirine yani ew kirine vêga hemû yanî hemika jî xwe winda kiriye. Êgo îro çandiya xwe himandiya û awa xwe himandiya li midyadê himandiya. Yanî ji aliyê olî ve himandiya, ji aliyê sosyolojîk ve himandiya, ji aliyê têkiliya îsanî ve himandiya û ji aliyê mîmariyê jî himandiya. Ewa me ji wilo yanî önema midyadê yan qîmetê midyadê çikî ji vêna tê yanî ji wê ji wê kulturê tê ji wê ewê tê. Li vê dê di vî bajarê Îsewî hene ji xwe yanî xiristiyanan dibêjine wana. Bi timamê mezhebê wana hene. Katolîk hene, protestan hene, ortodoks hene, katolîk hene, hin keldanî hene yanî hemê ê ewane û ji xeynî wêna jî êzîdî hene. Ew hene, Suryanî hene û yanî hê Midyadê ne ji xeynî îşkî olî tenê ji aliyê kulturê ve jî bi rastî di ser dîna re ye yanî. Yanî çandiya wê ne çandiya Midyadê di ser dîna re ye. Ne ne ku bi wan ve girêdayî ye yanî. Ji wilo em tev de em dimînin em tev de ew dikin. Îsanê gotêne vê dirê bi rastî vêga Midyadê bajarkî ê gotê ê gotê Midyadê ji bo kultura Midyadê tê. Û axlebe jî bi rastî jî kultur bare heye yanî bîra dinyayê dibên. Rijana ji Sri Lanka hatim. Yekî ji dih ji ji Şilî hatim, dih çarpênik ji Şilî hatim. Ji timamê dinyayê tên ji ber ku Midyadê di di turîzma dinyayê de jî bi rastî vêga dinan ke yanî. Hûn zanin li timamê dinyayê çawa îro go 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 ol pev dikevin. 100 salê li Ewropa protestana û katolîka herb kirina. Carkê sih salî herb kirina. Li Parisê Seyid Betlim gecesî heye. Li wê dê di sê roja de nüfusa Parisê 20,000 nebûn. Di sê şeva de 5,000 însan jev kuştine. Yani ser vê ölê. Ê ême Midyadê ev ev bêje ev 5000 sal em tev de ne yanî. Ev kultura Midyadê ev e, rihê Midyadê ev e yanî. Ê go werê Midyadê divê vî rihî bibînê. Ne go mesele werê li kevirê vê dê mezînê û herê tenê yanî. Mesela her keskî mesela go çawa însan wextê go zarok bê zarok dogma nas nakin yani çi bê dogalin. Rokê em li wî gundî bûn Vêca ke herwênkî me hebû navî Têlî bû. Têlî jî dihate cem me. Kurikê Êzîdî bû û ji gundê me jî yekî filih dihate navê Lehdo bû. Ve Lehdo dihat em her sê em em her sê hevalê hebûn. Vêca got Rokê me got wela cinnet û ji bo mesela cinnetê cehenemê ew ê got kurkê Êzîdî têlî got wela got cinnet sê qet e got got sê qet e got qeta banî ya Êzîdiya ye û ya ya ew ê ya navê ya Suryaniya ye û ya xwe herê jî ya misilmanê ye. Min got wela ez qebûl nakim çima ez ê em ê çi ne bere ya banî Beriya banî ji me re bê, ji me misilmana re bê, çima ji Êzîdiya re bê. Em wilo me carê me minaqeşe dikin tarî carkê got heyra wekî naxwe em ê bi dorê ber her qetkî em ê carê carna em ê çin carna misilman carna Suryanî. Me got berê. Em wilo lev hatin cor rokê Kurikî hevalkî min î ewî hebû yekî mitirb hebû qereçê navê Dîldar bû. Dîldar û ji can ew li tate cem heywanê wana nebûn lê belê li kemançê de wir kurikî jê hatî bû. Wî jî got wela got we cinet lev daye ma em ê çine ku. Tê got ma ew ê çine ku. Me got rê wela ev ê çine ku ya. Em me got Dîldar jî hevalê me ye divê em ew ku jî. Ê me got heyr em ê em ê qet kê avêjne ser ser cinetê bere vê cê bixe cineta bi min ê çar qet. Ji hingî pê de me û zarokê êdî me me minaqeşa dîn nedikir. Yani me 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 nedigot ku yanî kî yê çê ew ê kî yê. Kê çê cinetê, kê çê cehenemê. Ji xwe cehenem di aqlê me de nebû, me digot me hemê me çine cinetê. Yan kultura yekî de ew jî zengîntîke kulturûke dî ye, yan kulturke mezin e. Û hemû jî ji vî welatê me çûne. Vêce yan bingeha wê ne ji vî welatê me ye. Mesela ev awesta. Berî berî vê berî vê Tewratê ev awesta hebû. Berî vê berî vê Încîlê ev Tewrat hebû. Û piştre ev Qur'ana pîroz derket em ê bêjin pay Încîlê re. Yani divê divê yek vêna ji fêhm bike yek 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 qîmetê welatê xwe jî gogelkî zanibê. Îro yekî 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 Amerîka ji wî serî dinyayê bi çi difikirê? Bi vî fikrê me vê dê difikirê. Meşhûr Sumerolog heye Noh Kramer got bi hevalkî xwe re diştexilî got wîna wesfê kultura Yunana da. Yani got got min jî Got min wesfê kultura Mezopotamya da. Got min dî ew kir, got mehdê wî tirş bû. Vêca û yanî tişkî got yek çandî û qasî zor bûye got însan got wê çandiyê bihimînê. Hingî însan diçê û tê û ew hin tê yanî tiştê xwe yê bi qîmet nemaye bi rastî. Yani ev kapitalist sistem jî bi rastî hemû tiştî kulturê hemû tiştî jî dikuje. De belê midya de hêlim kamilê wê wê wehşetê çikî hêl ber xwe dê û hê jî ser piya ye. Dibê tarîh piçikî yanî dîrok jî çikî ew e saxlıq qaynaxî de lo yanî ji bonê seheta însanî jî qenc e. Yani. Pey zaroktiyan piştî ku ez çûme cihê turîzmê Alanya, li wê dê ez elimî me qîmetê turîzmê, qîmetê kulturê ez hê bêhtir elimî. Bi 25 sala yeko yeko min dane hev, min got rokê Min zanîbû ku bajarê me Midyadê bajarkî qedîm e û bajarkî ew ê wê îhtiyaciya vê îhtiyaciya va firex e. Wextê ez wana bidime hev li Midyadê ez karim cihkê xweş çêkim. Bi rastî plana min, tesariya min yanî pêşeroja fikrê min ku piştî 20 sala, 25 sala bû yanî ez fikirîme vê. Min xwest ku ji paşerojê Û û ê û heta îro bê ma îsana çawa heyata xwe derbas kiriye, çawa ew kiriye bi bi şibêta va firaxa ez ji wana re bêjim yanî ez ji wa ji va îsanê îro re bêjim. Firax nameyê piçikê ecêb he. Mesela ev firax di dinyayê de tenê ye vêga. Vêna ji ji gwîrizê çêdikin, pêşî wê qalibkî çêkin ji heriyê û ser qalib geyakî me heye an bê gwîriz wextê ku piçûk e tê xwarin. Go ew dibê piçikî go mezin dibê ji pelê wêna piçikî pistirî çêdibin dixine weke hevîr û li ser qalib wê ew kin wê sayênin piştre qalib tavêjine derve. Ê car kedî tu wî qalibî tişkî wilo çêkê ne mimkun e yanî ji wilo jî di dinyayê de vêga ev firax tenê ye yanî li vê dirê. Û ev jî dibêjinê dibê hincan, hincan weke sebîlê bû berê carê. Îsanê ew Îsanê maldar pîrekê wana wî deyne cem mala xwe yanî ji aliyê sikakê ve ê ku diçû dihatî bi çemçika wî vexwin. Lê belê tişkî wilo trajîk e ê ku nediçûne wê çolê. Zarokê xwe yê piçûk bi xwe re dibirin. Û ew zarokê ku nedibirine wê çolê ji ber ku av ne baş bû, ji ber ku av ne baş bû, ew 90% ji wa zaroka li çolê dimirin. Yanî wa zarokê piçûk wa bebek û ê ew ji ber ku pîrek mecbûr e her du zarokê ji ber ku av zehf pîs bû. Ji ber ji ber wilo pîrekê axa ê ku mesela durmana baş bû çawa bû va hincana wî derxine ser riya zilamkî jî girin heta êvarî ava paqij wî xê vê de ê ku çû dihat ew ava paqij dixwar. Ev jî em bê kundirke pistireh yan jî kundirke avê wextê ku em piçûk bûn Diyê me evna ji me re çêdikirin digo wilo herne bêr me. Erê li vî welatê me behr nebûn ama bêrm hebûn. Yanî cihê ku av lê digiha weke golê bû. Vêce diyê me evna ji me re çêdikirin digo wilo herne behrê yanî herne golê, herne bêrmê. Vêce me bi vana me sovayî dikir. Va kundirka. Ev jî dêra dêra zehferan wextê ku zehferan çêdikirin hevalê min şer û melkê çêdikirin. Ev jî kulavê ew ne kulavê koçera ne. Ev jî dergûşa. Dergûşa ev ev dergûşa keçika min ya hêvî bû ya pêşî bû zarokê min hemû tê de mezin bûn. Carl Sagan yekî fizîkçî ye li Amerîkalî astronot dibêje dibê dibê dinya dibê dergûşa îsanî ye. Lê belê îsan heta hetayê di dergûşê de namênin. Dibê illehê rokê em ê çine azmana. Seyda Goyan ji ji Qilaban ye Uludereli ye. Hevalkî me esna ew jî di memûr yanî di tekê we de dişixulê. Wîna jî weke me li Qilabanê ev tişt dane hev, ev ev alav dane hev û mûza wîna jî em gelkî zengîntir e jî yanî gelek firaxê rexê bota, rexê ewê, rexê Rexê Kurdistanê dane hev li wê dirê vê êşî dike ew na jî yanî dane hev li wê dirê yanî min got îsanê got bixwazin yan karin vê êşî bikin ne êşkî û lo ew ye ama yeter kî golpey xewna xwe herin yan. Û hevalê Seyda tişkî dî jî kiriye zilamkî Avusturyalî ji vî welatê me Yan jî yan ji Kurdistanê çiqa fireq hebin gelik dane hev. Yanî nêz gelik gelik dane hev birine Awusturya. Li wê dirê ew kirine zilam miriya. Piştî ku zilam miriya ew fira ew îsa nizan bê ew firax bi kêrî çi tên. Yanî ji bonî çi pêk anîn ji bonî Ji bonî çi dişixulandin, ji bonî çi ew dikirin, ji wilo ew kirine. Bakirne Seyda, Seyda çû wê dirê, ew fira hemû tesnîf kirin, got ev ji bonî filan tiştî ye, ev ji bonî filan tiştî ye, wilo yanî kultura welatê me bi rastî şanî dinyayê jî da yanî mala wî ev e. Cilo kêfa min jê re tê. Xweza tişkî ye, tişkî ecêb e. Got tu çav tişkî dikê dibê dibêjê te dibê va ez jî dibê ez jî helme. Yanî xweşanî te didê dizanî. Êdî ji wilo tu dibê wela ev jî parçek ji yê însanetiyê, parçek ji yê me ye ji wilo. Rihê her firaqkî rihê ew ê hene. Min jî ez ê vêga mînakê dime. Ev ev fira ev selik e ne wilo. Ev selik e ji bonî çi ye? Ji bonî go sêva bixinê, pirteqala bixinê yanî deyne ber xwe ya na jî pê ew e birin. Lê belê got tu nava îna dirinê çi xuya dikê zanê? Ev figur bayraxa te Asur împaratorluğu ye. Yanî ji hingî ve evna vêga misilmanê vê de jî çêdikin, Suryanî jî çêdikin, Mihelmî jî çêdikin, Ereb jî çêdikin, hemû kes lê belê nizanin bê çi çê. Rihkî dixine vir de lê belê nizanin bê rihê çi ye yanî. Esil ku yek zanibê yanî. Wextê ku yek zanibê ew rih di jiyana însanî de tê cem yekî jî yanî. Wekî na xelkê digot tu dînî vê çoxtê got vêka bêjim bê wela ez va firaxa diştexilim tu weke weke dîna lê belê wilo ye mecê na. Ev qa firax nîne ne wextê mesela ez ez cana wilo difikirim aha wilo ez çavê xwe wilo bigerênim wilo carkê de carke tenê wextê va firaxe dibînim belkî di hezar fikir tê bîra min. Tiştên heye dibêjin mesele dibêjin dibê en tiştê go şidî hey diçê dibê çi ye dibê ewa şoqa şoqa ema mêjiyê îsan fikrê îsan mêjî nîne weke go şidih difikirê û şidih diçê û tê tik tişt nîne yanî. Ez wilo bifikirim hema çavê min li wa kevê en azne wê bê çiqa tişt hene wil qasî jî ew têne bîra min yanî. Wel qasî jî em ê bêjin xatire têne bîra me, ew têne bîra me, fikir têne bîra me, ew têne bîra me, ew ne wile. Wana ê axlabeyê gundiyê me ne. Gundê me Mizîzex e. Mizîzex ji Mizîzexê gerçi gelek rewşenbîr ew na jî derketine û însanên meşhûr jî derketine. Ev na mesela ev Haco ye, kalkê ciwan Haco ye, pismamê me ye. Ev jî hin Seyîd Xan ji gundê me ye, ew ew jî hunermend e. Medenî Ferho ji gundê me ye. Ev na hemê gundê me gundkî dîrokî ye. Ev ev wane jî ji wana mayne. Divê qîmetê kêliyê xwe zanibê û û li gora wilo jî emrê xwe derbas kê. Wekî nexwe em hemê em ê bine weke vana. Ji bo nîkêliya Hafiz ê Îranê şairê Îranî dibêje dibê li vê dinyayê heke heke cenetik hebê di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye. Ji wilo yek divê yek qîmetê bide wextê xwe yî yanî kêliyê di ê tê de wextê ku tê de. Wekî nexwe em cemê bine hem weke va îsana axlebê weke vana em ê wê emrê me çê ye. Ev îş jî ji bonî got mesela pîreka min ji bo ji min re neqencibana yanî piçikî bi xêra wê na jî ez hatime vê merhelê yanî ya. Wekî nexwe mesela got hine dî bana wî dewamî xê pit pit wî ew kê wî bê Tu çi dikî? Tu nizan tu li wa da çi dikî û tu ew dikî. Yanî wextê ku wilo bê min jî nikarîbû ez çêkim. Lê birê ji bonî ji bonî ku ew jî çikî fikrê wê ne weke min bû ji wilo me ev ev me pê kir. Yanî min pêk anî. Tabi cihê eşqê başqe ye lê belê eylem ke yanî ew ke weke tişkî xweş e yanî ji bo dîrokê di heyata îsane de jî yanî gelek tişta jî dixê heyata îsane de jî nego yan gelek tişta jî jekî re têne dîrok. Ez ê çi bixwe ez xwe ez xwazim ku hejêkirin hebe ê go were vê de jî em ê bêjin yek însanî yanî bi kêfxweş bê başqa tişkî nexwazim yanî. Yani tişkî we gewre were cih yani ez dixwazim go ji xeyn yani tiştê ev şexsî lo li belê tevê xewn û ewê me ji bonî vî welatî ji bonî wî ji bonî vê dinyayê gelkî hene. Lê belê vêga ev ne em ê bêjin di vê tengayiyê de di vê ewê de di nava vî xanî de tiştê ku ez dixwazim çi ye go însanî go were vê dê wextê go bi kêf herê û em heke Me tiştik da rihê wî na ew tiştê xweş ev e yanî.